Yanî tarîxa kurdî ew dîroka kurdî dîrokek dewlemend e. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava Şaxê Rohilatê Qamişlo li devera Cum'eyê korsek li ser dîroka Kurdên kevnar li dar xistin û berdewam kir li ser sê rojan. Bi alîkariya mamoste Şikrî ev kors birêve çû û di dawiya vê korsê de ezmûn ji şagirtan re hatin kirin ta ku bizanibin ta çira dayê şagirtan giringî daye vê korsê. Û di derbarê vê mijarê de û bi taybet sedem ji dana van korsa di vê qonaxa ku îro Rojava tê de derbas dibe, mamoste Şikrî ji me re şirove kir. Me got tiştek heye navê wê El-Qewmî ye. Kurdistan ev der e ji boy şûnwarên Horî û Mîtanî berî şûnwarên Aşûrî û Babilî wanekê hatine xuyakirin. Piştî ku kors bi dawî bû kesên beşdar nerînên xwe anîn ziman. Me dixwest ku em bielimin, em zanibin bê ka Kurd ji kengî ve hene. Em elimîn, me nas kir û gelekî spasiya wan dikim, me gelek tişt fêde kirin. Qey Kurd windane ji binî bes ne ev ha derketin be beriya beriya hezarê salan û xuya xuya kirin. Em erf erfîn ser nazariyata weke mînoraks mar usûr birin. Rastî me herfîn ser gelek tiştî winda bû û niha ji me re hatine şîrovekirin. Spas. Em hatina ezmûna tarîxa kurdî me biriya û tarî me dît in û tarîxa kurdî tarîxeke gelekî xweş e û yanî çi gelek tişt hene li Rojava ye li Kurdistanê hemû yanî miteeliq in bi kurda û me dît hemûker Gelekî kevn e û tiştê kevn tê de hene delal in û kurdî berî gelek sala hebû û em em spasiya mamostê xwe dikin bere teabê û spas ji we. Mamoste gelekî me fê me fê me fêr kir ser in û usûlê kurdî hebûn û nazariyatê wê hebûn û usûrê hebûn. Nazariyatê weke ya mînorîskî û ya. Mihemed Zekî û yanî me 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 nizanîbû gundê ev gundê kevnar di di Rojavayê Kurdistanê de hebû. Û bi vî awayî ev kors bi dawî bû. Candar Şernexî Bernama Ark, Qamişlo.